Em karê xwe dikin ser sê xeta. Xeta ewil tenduristiya wî, em çilo biparêzin, çilo li xwe miqate bê, çilo karibe xewa xwe rast bike, çilo karibe xwarina xwe, çilo karibe yanî li xwe miqate bê dermanê xwe tiştê xwe. Beşa di da em ser dişixulin beşa silûk jê re dibêjin, dan û stendin. Çilo em wî biehilînin karibe xalnî xurt cem wî henim xurttir bikin û xalnî qels di nefsiya wî de heye em wê dehm bikin ji bo na karibe tecawuz bike û ji waqe dest pê bike nas bike weteyê wî çi û ji waqeyê xwe dest pê bike û bimeşe vê jiyanê ji bo karibe jiyana xwe bi rehetî derbas bike. Beşê sisiya em ser efkarê wî kar dikin. Hinek hene bêhêvî dibin ji dinyê, hinek hene zehmetiyek pir mezin dibînin ku xwe qebûl bikin. Em ser efkarê wî rast dikin ji bo ku karibe di vê jiyanê de bimeşin. Muhima me a herî gereng ino em karibin hêvî wî bilind bikin, bi rastî taban hêvînî rast û em karibin wî vegerînin jiyana xwe bi rehetî derbas ke yanî. Belê hûn wî kesî amade dikin ku em bêjin ev parçe ji la şîr bê siwarkirin, jê bê dayîn da ku karibe jiyana xwe bi rengekî normal berdewam jî bike. Belê yanî em yanî cuhdê xwe dikin, karê xwe dikin ke karibe normalî derbas ke û yanî karibe rabe xidmeta xwe bike yanî pêwistiyê xwe karibe bi cî bîne. Ne bes wilo jî em malbata wî jî kar dikin. Em malbata wî jî yanî diheyîn ji bo çilo bi vî însanê re karibe bid û bistîne çilo karibe wî xelas ke hêdî hêdî ji vî wet'ê ke ew tê. Rêzdar Nisrîn bên gel te jî mişte jî nas bikin li ser navenda parçeyê çêker ya girêdayî Hêva Sor a Kurd. Karê te ji xwe li wir mualica fîzyayî li wê dirê. Em dixwazin li cem te jî nas bikin. Karê te li wir çawa ye? Nexweşê ku têne cem we bi çi rengî ne? Ême em sewa li hemû nexweşa dikin. Yanî bi cemî el amar û ji kîjan millet bê, ji kîjan taîfe bê, çi qeysî umrê wî bê nexem e. Em îstiqbala hemû kesî dikin. Heme jî cem me wed'î wî yê sihî ye, tenduristiya wî a cesedî yanî em lê dinêrin. Laşî wî çi jê kêm e meselen ji nahiya daf edalat, ji nahiya êşê, ji nahiya şilûl me xwedê neke şilûlin bar hene yan şikenandin bê yan zaro hin zikmakî jî wek şelel etfal bar çêdibe yan şelel dîmaxî ne bes ino mirtebît bi qismê etrafa ne em ji hemû nexweşiyê fîzyayî em istiqbal dikin û em mualaca wana dikin. Û ji ber beşê etrafa em destpêka wê nexweş tê bi aliyê me de em wed'ê wî diqeyimînin cesediyen. Em dibînin meselen çi meşakilî wî hene, çi daf li ku dê heye, kîjan nuqte heye, pişta wî bê, nigê wî bê ne bes em direkizîn ser nig, ser tenduristiya wî bi şekil am. Û em direkizînin jî talî ser wed'ê nig, cizmûrê wêna piştî ku nig bê betirkirin Cizmûr heye ew wed'ê wêna teşewuhat li cem wî çêbûne yan na iltisaqat çêbûne yan na da'f edalat ekîd li wê cem wî çêbe em fetrek baş mayî wilo xwe re yihandî û paldayî mayî em ser teqwît edalat pir dişuxilin biheys ino edalatê xwe gişî xurt bike. Laşê xwe gişî û dirkizînin jî ser ew terefê henê ê ku cizmûrê ku gomayî em ser wî dirkizînin jî ku teqwê jêr çêkin li eno siba ku bimeşê wê nîvê wezna laşê xwe bideynê ser wêna.